Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Vîdeo me çarê ser behsa behsa wa tişta dikin ew tişt bibêj me re alîkar wextê me Qur'ana xwend em pêtir fêm bikin. Ya me çi îro wextê me Qur'ana xwe xwend em bizanin ev Qur'ana pîroz Xwedê Teala te re rê kiriye ji te û xwe re ji şexsê te re. Ca me xwedê me çi ayeta xwend me çi sefha xwend em guhê xwe vekin eqlê xwe vekin dilê xwe vekin Ez niha civata Xwedayê xwe me, civata Xaliqê xwe me. Ev xal ev kitêba hinî rîsaleke ji Xaliqê min min re diştexilê. Ka em divê em bisekinin, em bizanin Xwedê Teala çi ji me re dibêjê. Çi dixwazê me bielmînê, çi emrî me dikê, çi dibêjê bikin, çi dibêjê nekin. Di vê qiseta hinê de çi ibret heye, di vê ayeta hinê de çi qiset heye. Em weka sahabiya dibakirin hevdu xaseten wextê ayeta dibêje ya eyyuhellezîne amenu diku kam guh bidinê ka îro Xwedayê me çi ji me re bêjê. Bêje gelê misilmana wextê me Qur'ana xwe xwend divê em bizanin Qur'an ji me re ye. Ne wela ez kitêbekî dixwînim qiseteke eleqê min jî nîne. Na ev rîsale ye ji te û xwe re. Weke çawa niha WhatsAppa te deng jê tê Tu divekî tu bijî ka çi ji min re hat, di wê wextê me Qur'ana xwe jî vekir, em bêjin ka îro Xwedê Teala yê çi ji me re bêjî, ka em îro çi bielmin ji emrê Xwedê Teala. Xwedê Teala bike nesîbê me. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.